Kobanî bû bû. Gudên birêz em berdewam li pêşêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radya 2000 FM li Sydney Australya. Derbarî rewşa li Kobanê şerê li Mimic ciyana rojane ya miletê Kobanê em ê pevînekî tev Doktor Bextiyar Hisên bikin ku ew niha ji Kobanê teme ye ser xeta têlfonê. Kak Doktor Bextiyar roj baş û spas bo dem û beşdariya we li vehpeyvîna tev Radya Kurdî 2000 FM li Sydney Australya li pêşa tu bikanîbî ronayakê derbarî rewşa bajarê Kobanê li barî jiyana rojane tu wekû doktorek jiyana milet li barê tenduristî çawa rêve diçe? Zor spas û roj baş ji we re û ji hemû guhdarên radyoya we re û we gelekî spas dikin li ser vê babeta girîng. Gelek spas. Di derbarê rewşa Kobanê di demê dawiyê de û di destpêkirina vê pêngava ku li Mimicê qewimî, Wekî ku hûn jî dizanin, hûn dişopînin jî Kobanî di rewşeke ne aram re derbas dibe û ew şerê qewimî û di komkujiya ku di salê bûyîrî de çêbî, hêdî hêdî weke zarokekî ku hîn bi ser negan dikeve yanî di xuşekê de. Heyata û em bê jiyana rojane li Kobanê ne hêsan e, bi awakî zor derbas dibe lê pêdiviyên jiyanê hêdî hêdî hindik hindik em bêjin hene yanî milet pê tevdîra xwe û pê dayîn û standina xwe pê tîne. Di warê tenduristî de li Kobanê, Kobanê dîrokeke xwe tenduristî hê dîrokeke xwe em bê nîgatîv e mixabin. Di salên bûyîrî de Kobanê wextê ku rejîm li ser piyan bû li vir Kobanê yekemîn bajar di Sûriyê gişkî de ku nexweşxaneya dewletê tune bû. Kobanê her dem bi hewcet bû bi bi tixtorên pispor, bi alav û înstrûment û tiştên em bên ekstraordînar di warê tenduristî de daîm li Kobanê tiştekî fantazî bûn, tune bûn yanî. Mixabin di vê rewşa awirte de û di va bûyerên ku di va pênc salên dawiyê de çêdibin her wiha Kobanî ber xwe dide yanî ew tiştana hîn kêm in. Gelek pêdivî hene bi bi derman, bi îlac, bi bi nexweşxane, bi têkiliyên bi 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 hêz û em bên saziyên navdewletî ê ku li ser tenduristiya milet û alîkariyan bidin, mixabin heta vê gavê hîn lewaz e, ne li asta ku gerek e bi bi hejmarê milet e ku li vê der li vê derkê jiyan dike di Kobanê de. Doktor Bextiyar, niha hejmara tixtoran li tevayiya Kobanê çiqas heye, çend nexweşxane hene û derman ji kur ji bo we tê? Belê. Hejmara tixtoran li li Kobanê tixtorên pispor û tixtorên protisyan em bên tabîb am û û ên dan ê dantîst û stomatolojî ê diranan hejmar bi bi tevahî 35 tixtor in. Pisporên cîraha weke min em du şexs in, pisporên ortopedî du tixtor in. Bijîşkê me li vir. Her wiha pisporên teropeft ê daxilî em bên ew sisê ne û yê dîtir gişkî protosyan in, atiba amîn in. Sê pisporên me yên diran in ê dantîst û stomatolojî hene. Nexweşxaneyên li Kobanê heyî nexweşxaneya eskerî ye, a leşkerî ew tenê bi girêdayî bi bi hêza eskerî a YPG û YPJ û a ku vê dawiyê a Qesedê Ha û her wiha kesên girêdayî bi ser rêxistina Rêveberiya Demokrat û desthilata li vê derkê kesên eskerî weke asayîş weke saziyên wan ên eskerî. Nexweş belê nexweşxaneyek dîn nexweşxaneya Emel a ku girêdayî bi sîvîlan de a ku niha barekî pirî mezin li ser milê xwe rakiriye. Di derbarî vê pêngava ku li Mimicê diqewime wek hûn jî dizanin ku sîvîl weke mertal bi kar tên di vî şerî de her sîvîlekî ku transporta wî çêdibe ku neqla cem e dibe li nexweşxaneya Emel bi taybet derman dibe. Tiştê dîtir li cem e nexweşxaneya tixtorên sînor nenas, bîla hidûd. Ew jî li wê derkê bi milekî mezin hildidê ser xwe li dijî bi parçakî mezin di warê alav û îlac û înstrumentên tixtoriyê ne gerek. Sê nexweşxane li Kobanê ne. Belê kek doktor te behsî Mimicê kir niha li gor raporên desta ku Mimic hema hema bi temamî tê rizgarkirin. Gelo bandora Mimicê wê çiqas hebe li ser Kobanê û û rizgarbûna Mimicê çiqas girîng e bo bo Kobanê? Ew ez bêm pirsa te belkî pirsekî siyasî ye ji alê wê de her wek ku ez jî ne pisporê siyasî me ez nikarim daxuyaniyên 100% bidim lê ez bêm rêzgarkirinê Mimicê wê bandoreke xwe pozîtîv hebe li ser Kobanê her wiha cografî mezin dibe her wiha ew hêzên tundrew ê ku metirsiyeke mezin li ser Kobanê çêdikin. Di warê terorê de û di warê kuştinê de û dizîna milet û yanî ez dibêm wê bandorek xwe pozîtîv hebe her ku rêzgar bibe meydan fere dibe wekî din yanî em bên tiştên kî heta kîjan astê di di ewê xwe yê siyasî de di berjewendiya xwe yê siyasî de Mixabin hene pisporê wî awî me ez nikarim bersîvekî dirust bidim. Baş e kek Doktor Bextiyar em em nadin ser babetên siyasî û ez naxwazim tiştê siyasî ji te bipirsim lê ez ê bi hawakî din bipirsim ku niha morala miletê Kobanê na piştî Kobanê kete wê rewşa xerab wê şerî mezin yanî wekî ku zanî nîvî Kobanê wêran bû û bi sedhezaran koçber bûn. Niha morala milet çawa ye? Gelo milet gelek vedigerine, lê hîn koçber in, lê hîn çûn û hatin heye na jiyana wan e rojane morala milet li Kobanê çawa diçe? Pirseke girîng e yanî di rewşê dawiyê de di pênc salên dawiyê de Sûrî bi tevahî û Kobanî bi taybetî Kobanî ne tenê bajarê ku li Sûriyê bi wê bi wê hewldanê ku te şîrove kirî Kobanî 80% xwe rûxiya û dîtir bajarên Sûriyê gelek in ê ku weke Kobanî. Bi rastî morala milet yanî em bên fifty fifty ye. Miletê ku hinek li ser hêviyan dijên ku wê siba jîro xweştir be. Milet hinekê ku biryara xwe dawiyê standin ku koçber bûn derketin berve Ewropa û bi xerbê de çûn. Milet hinek ê ku şehîd dan di komkujiyê de mirin. Yanî bên moraleke wisa dirist, wisa 100% ku tu îtîmadê li ser bikî li cem miletê Kobanê heta vê gavê yanî ez wek ku dişopînim tune ye. Çikî nezelaliyek di pêşerojê de heye û ew jî ez tehwîl dikim li ser wedayê Sûriyê bi tevahî. Heger ku li Şamê û heger ku li derên dîtir bi hêzên navdewletî re ku pirsgirêka Sûriyê bi tevahî çareser bibe, her wiha ez dibêm wê bandoreke xwe li ser moralê vî miletî hebe wê pozîtîv be jî careke din ez dibêjim. Miletê Kobanê li ser hêviyan dijê, li ser hêviya ku wê siba jîro xweştir be. Te jî şîrove kir, we jî Kobanî di rewşeke pir xerab re derbas bû. Ev dîroka ez bawer nakim careke din vegirê û hêvî nakim jî vegirê û ji kesekî re jî hêvî nakim. Wekû bijîşk û bi erkê xwe yê bijîşkî ez dibêjim. Belê. Wekî ku em behsê Sûriya bi giştî bikin, wekî em zanin pênc sal derbas dibe ye li ser şer û kuştin û malwêraniya li Sûriyê. Nîvî Sûriyê wêran bû, nîvî koçber bûn. Bi sedhezaran hatine kuştin. Tu bêjî gelo hêvî hebe Sûriyeya caran vegere û milet bi hev re bi aştî û aramî bijî? Bi rastî ku belkî bersîva min çîşkî wê tund û eşq bê, ez bawer nakim ku Sûrî vegere weke Sûriya berê xweş. Yanî ez bi xweşî di halî civakê de li ser desthilatê û bi şêweyê ku desthilatê desthilata xwe bi kar dihanî ez nabêjim ew ne baş bû zatin ku ku bû pirsgirêk û ku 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 Sûrî bi wanî ji hev ket û ew bûyerana qewimîn û wa hêzên tundre û ew tişte û em bên qirêja siyasî ya navdewletî û a alemê gişkî hat li ser Sûriyê sekinî. Lê ez wekû mirov bawer nakim Sûrî vegirê Sûriya ke weke berê aram, Sûriya ke xweş, Sûriya ke ku te destê sibê re tu li. Li li ereba xwe siwar bûyî biçey li li aliyê din ji rojhilat biçey rojava kesekî tine bi te re deng nekira aramî heba. Ew xweşiya di nav em bên di nav mileta bi hemû cureyên xwe yên ereb û kurd û tirkman û yêzîdî û û mesîh û xirîstiyan û misliman û şîî û sinî va fuseyfusa û va keskesora li Sûriyê hebû mixabin ez wekû însan ez yanî dibêm bi kêmayî di va 20 salê ku werin hêviyê min kêm in yanî çimkî êşiya milet ji hev êşiya ew ecenda dê navdewletî li ser Sûriyê bi kar hatin ew moralê milet êşandin me milet jî belkî me jî teqdîr nekir pêşeroj Me hevdeh êşand yanî pirsgirêka ereb û kurd niha li ser maseya navdewletî ye. Me ji hev goristan çêkirine hêdî bixwazin nexwazin ku yanî bi qest û neqest be yanî. Ez wekû tixtor wekû însan mixabin hêviyê min kêm in ku vegere weke pênc sala berê Sûriyeke xweş û aram û delal. Doktor Bextiyar em dîsa nîwan ser Kobanê û pirsa min e dawîn. Yanî em zanin nîvî Sûrê koçber bû lê ez dixwazim ser Kobanê bipirsim. Na wekî em zanin zor gênc, rewşenbîr, nifiskar, doktor bajarê Kobanê cihîştin. Lê tu her li Kobanê mayî û tev miletê xwe mayî û li ser karê xwe yî doktorî berdewam bû. Bo çi Doktor Bextiyar fikra çûna derva kir lê nekir? Bi rastî belkî yekemîn car ew siwala ji min tê pirsîn di di dewake fêrmî de û belkî mamoste Kobanî ez Kobanî de xwe dibînim Bextiyar Hisên ez xwe dibînim bizîşk xwe dibînim cerrah di Kobanê tenê de mixabin cografyak di dinyayê de tene wisa belkî tiştekî genîtîk e li ser mistewayî Hemd Newewî ye DNA'yê yanî. Girêdaneke me bi vir de heye, dîrokeke me bi Kobanê re heye. Ez kurê Kobanê me, jê hez dikim. Ne ku va jî ne ku ez dixwazim bersîveke wisa romantîk û bi uslûbekî cubranî bi te dim, lê bi rastî ew e ez ji Kobanê hez dikim. Û girêdana min bi Kobanê de bi miletê Kobanê re, bi cureyên miletê Kobanê bi tevahî, têkiliyên min li vê erkê hene, li vê derkê hêviyên min hene, li vê derkê bîranînên min hene, li vê erkê goristanên me hene. Têkiliyên min in em bên ê psîkolojî girêdayî bi birayê min e mirî de, bi hevalên min de mirî de gorê wan e li vê derkê ne ez bîranînê xwe di meh û sê meh darim li ser wê goristanê tînim. Belê. Doktor Bextiyar Hisên em we gelek spas dikin, serkeftinê bo kar û xebatên wê bi rûmet daxwaz dikin, silavên germ ji Sydney ta Kobanê û bo miletê me yî Kobanê pêşîz dikin. Eger dawî hezekî tiştekî din bo me û guhdaran bêjî fermo. We zor spas dikim di vî şêwayê we yî zoravayekî xweş î zelal û yekemîn car ez beşdarî radyoya we dibim. Gelek spas ji bo te û heval hewkarên we yên li ser vê babetê we yên xweş. Hêvîdar im di pêşerojê de em rojên xweştir û aramiyekê li ser ezmanê dinyayê bi tevahî û li ezmanê Kobanê bi taybetî. Guhdarên berêz we guhdara hevpeyvîna tev Doktor Bextiyar Husên kir ku ew ji bajarê Kobanê tev me bû li ser xeta têlefûnê. Hunermend Şeyda û Kobanê. Di nav sana Kobanê li ber destana Cîhan dixwîne razên gavê me. Mîna efsana Kobanê li ber destana.